Erdheja ku li Bazarcixa Mereşê çêbû û 10 bajar û navçeyên din da ber xwe, li Amedê kirêya xaniyan li hin herêman 100% zêde kir. Nexasim jî li navçeyên Peyasê û Baxcilara Baxlarê ku weke Baxlara Nû tê binavkirin. Li her cihekî ku çend kes li ber tava biharê dicivin, sohbeta wan a yekemîn buhabûna kirêya xaniyan e. Xelk li hemberî bilindbûna nirxê kirêyan nerazî ye. Ez dixwazim erzan be, milet feqîr e. Deprem çêbû, milet girt çola ket. Welvatine konita dibê 10 milyar, 7 milyar, 5 milyar. Yanî milet feqîr e, nikare bide. Kirêya xanî, xanî tune diye. Deprem çêbû û ber wîya wî milet kêmfersedî kirin, vîjdansî kirin û kiriya boa kirin. Wela kiriya xaniya boa kirine. Gerçek were. Berê mesela 3 milyar bona kirine 7-8 milyar. Ev ya gerçek were. Ana kiriya bûye 7 milyar. 7 milyar ama ew insantî ye. Wela insantî nine. Ana merhemet nemaye, vîjdan nemaye. Ya em çer bikin marî aha. Li gorî navendên şêwirmendiya kirîn û firotina xaniyan, ji ber ku bi milyonan kes ji ber erdhejê koçber bûne, xanî herî zêde li bajarên nêzî erdhejê bilind bûne. Ne tenê bes li Amedê, îro li Mêrdînê, li Batmanê ku ew ji ber erdhêjiyê reviyane çûne lûh, em dibînin wan zî kiriyê xwe ji ber viya zêde kirine. Em dinêrin 100% kirê zêde bûne. Yanî ew tişt ne bi wijdanî, ne bi mirovatî nayê qebûlkirin. Dilê me ji viya diêşe. Tenê li bajarê Amedê ji ber erdhejê 5898 avahî xisar dîtine. Ji ber vê yekê di nava bajêr de bi dehan hezar kes ji xaniyên xwe bûne û neçar in derkevin kirê. Nirxê kirêyan ewqas bilind bûye ku xaniyên Tokiyê ku weke xaniyên hejaran dihatin binavkirin jî ketine bazara reş. Ev xanî jî êdî bi destê kesî nakevin. Xaniyên li Amedê li hemberî erdheja Bazarcixê saxlem derketin û piraniya wan li ser lingê xwe man. Lê ujdana xwediyê xaniyan di vê erdhejê de li Amedê hilweşiya. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed.